Roja tu bi ser vê dinyayê keftî tiştekê ji meselheta xwe te nedizanî. Wî destekê dilovan û dilekê nerm bo te peyda kir. Heta tu welê hatî bişêyî jiyana xwe birêve bibeyî. Wî eqlek da te tu bişêyî başî û xirabiya pê jêk cuda bikeyî. Wî hind qencî digel te kirin ku eger carekê tu dest pê bikeyî dawan bi hijmêrî tu neşêyî wê çendê bikeyî. Û digel hindê jî demê te şukra wî nekirî û tu ber bi xerabî û gunehê ve çoyî, wî kirêtiyê te veşartin û şerma te pê nebir. Te bi guneha bersiva ni'metê wî da û bi sitarekirinê wî bersiva nezanîna te da. Guneha te veşart û eyba te nîşa xelkî neda. Çunkî yekê ji navê wî Xefar e. Reng û rûyê te yê bi ser ve û berçav wî ciwan û taze kir, da xelk bibînin û navxweya te wî veşart. Da kes bi te nehesiyêt demê tu dilê xwe dibeye xişê û xiyanetê û hizrêt xelet û xerabiyê. Û eger wî ew la ji te aşkera kiriba, kesê tu nediviyayî û qedrê te nedigirt. Çunkî êkê ji saloxetê tu yî, satiru zenb e. Kerema wî bê beramber ji esmanî bi ser te de dibarit û xirabiyê te bê hesab ji erdî bi nik wî ve diêne bilindkirin û digel hindê jî ew dibêjte te, Yebne Adem, inneke ma de'ewtenî we recewtenî gefertu leke ala ma kane fîke we la ubalî. Kurê Ademî, hindî tu dua û hîviya ji min bikey ez dê gunehê te xefrînim, bila te çi kiribit jî. Û min çi minet pê nîne. Yebne Adem, lew beleget zunûbuke enane sema, thumme isteğfertenî ğefertu leke we la ubalî. Kurê Ademî, eger gunehê te bigehne ber perrêt esmanî. Paşî tu daxwaza xefrandinê ji min bikey, ez dê wan bo te xefrînim û min çi minet pê nîne. Yebne Adem, inneke lew eteytenî biqurabil ardî xetaya. Thumma leqîtenî la tuşrîku bî şey'a leeteytuke biqurabîha mexfireh. Kurê Ademî, eger tu bêye nik min û te tijî erdî guneh hebin, paşî tu bêyî û te çi şirîk bo min çênekiribin, ez bi tijî erdî ve mexfiret dê ême nik te. Wekî Îmamê Tirmidî vediguhêzit. Erê Xwedayekê başiya wî hinde bit. Ma yê şejî hindê nîne tu hejê bikey. Berê xwe.